Hacem disaberi xwe bidin şirnekê bi pêşveçûna teknolojiyê ve perwerde her diçe hêsantir dibe temaşevanên hêja. Mental arîtmetîka ku bi jimarên dîjîtal ve têkirîn jî ji wan yek e, zarokên şirnekê bi gotina stranan û rîtma muzîkê ve rekaman ji ber dikin. Ev zarok bi kurmancî, sazakî, tirkî, erebî û îngilîzî disirên û dijmêrin. Mental aritmetik yani berzehna xwe hejmartin tucar ev qas bi keyf û eşq nebibû. Şagirtên dibistana bi navê menar bi mental aritmetikê ve fêrî hejmartinê dibin, zarok bi keyf û coş reqaman car dikin û kom dikin. Divê dibistanê da zarokên zîrek perwerde dibin û bi kurmancî, zazakî, tirkî, erebî û îngilîzî stranan dibêjin û dijmirin. Sometimes I get in your way, I take it and stay. Hey, where are you thinking you are? You're looking for this touch, I'm looking perfect man. Baby. Zarok ev qas pêşketine ku hemû jimarên mezin jî ji ber xwe hesab dikin û hînê matematikê dibin. Xeynî strangotinê zarokên piçûk bi peryala lîvikan jî dijmirin û hesaban dikin. Ji bilî perwerdeyê xwendekar li cihên lîstikê jî dilêzin û bêhna xwe distînin, pêşpirkên setranc û kijîkê jî dikin. Mamoste û dê bavên zarokan jî gelekî pesnêvê sîstemê didin, mental arîtmetikê pêşniyar dikin. Em bir de çarsana hayatda sağlığı eğitimde durum zaruka. Em işte bajara şirnakı destek beklemiştik. Ev sağlık bölümü zorunlu kuru kod geçapara kirpe kurumu. De hem dersin koda hem hoş خوف دقات خدا ما حقيقة فاقية تدريب ما إصلاح جربي قيد كر وأس توصية ما في أيلين زورجي وولي جي نرزي ده حقيقة هم مكتب خدا هم جي أزيب جد درس خدا التوصية كم ريكم ليده. Tabii keyfe her mazinci ya zarokên mental aritmetikeye. Naveme ovdura ve sol gevede mektebe gel boş bir dikkat odaklama gel boşa bir amikaz bebede yani böyle vakaydı.